Heftiya bêt yarîkerên Yana Zaxo dê yek ji taqîkirinên herî zehmet encam did ku ji van e li nava yarîgeha Zaxo ya nêvdewletî mêvandariya xwedana rêza êkê Yana Bexdad ji yariyên paş êxistî encam bidit. Ji ber ku piştevanên Yanê ji encamên lawaz yên vî werzî bêzar bûyne û kargêrî jî didite diyar kirin. Bi destveînana sê xalên vê yariyê dê cardin piştevan vegerine ve di nava yarîgehê de ji bo piştevanîkirin li Yana Zaxo. Me leba Necef me xeletiyê me baş dîtin xeletî eva lebê û înşallah ev lebe me mualaca hemî xeletî em dikin û hizra me hemî sê nuqtaya bes em ji daxil bin bû sê nuqta hûn baştir bin lebê. Nadiya Baxda nadiyek ferîqe gelek qewî ye dewrî de ev sal e û dest pê kir gelek baş bî yanî heta noke çî xisaret nîne pênc fewz û yeke teadul. Bo ji dest nedana sê xalên yariyê û hevrikî kirinê di xola Iraqê de. Rahênerê Yana Zaxo berdewam e li ser encamdana meşq û rahênanan. Eger ki şiwana her bîdayeta mewsimî taban hindek yarîzanê din em tînîn heta însîcam navbeyna wan çêd bitin em hindek noqata ji dest didîn. Bes ser hindê re piştî çûyîn me eskerî û hatî însîcamê çêbî û edaek baş jî teqdîm dikin. Bes tewfîq ji dev Xwedê Teala ne. Yanî eda baş e em jê razî ne bes netîce naên. Yarîkerên Yana Zaxo dibêjin ji bilî serkeftinê bi çi encamekî dîtir razî nabîn. Bi rastî ew yariya bêt لەگەڵ ئەمانەت بەغداد gelek girîng e bo me çunke eva bêjim ئەول جارە لە مێژووی یانە زاخۆ دوو یاری لەسەر یاریگای خۆی دوو یاری لەسەر یەک لە یاریگای خۆی خەسارەت بوو لەگەڵ ئەربیل و نەجەف بێژم ئەوە جمهور گەلک گازندە هەیە لە یاریزان و لە ئیدارە بەس ئینشەڵا ئەوە ئاوا خۆمان حازر کردووە کە بتوانین سێ خاڵ بەدەست بێنین ئەم یارە زۆر زۆر گرنگە ئەو یاری بەریژی مستەوای مە باش بوو بەس تر ئەو شانس نەبوو. Bi rastî yariya bêt yariyeka geleka giring e taybetî yarîgeha me de me rahênerê baş dikirîn encam dayîn heve çend roj em li ser wê yariyê sekîne em bişên dilê cemawerê xweş kin û dilê kargiriyê yana xweş kin îşallah armanca herî hemî yarîkerê me ew e em serkevîn vê yariyê îşallah ji dê netîcek baş bi dest xwe beyîn. Di werzê nû yê Xola Iraqê de ya Tapapê ya Nazaxo pênc yarî encam dayne û ji wana du dorandin û sê wekhevî dayne û bi sê xalan li rêzbendiya şazdê dihête dîtin û di beramber de Yana Bexdad şeş yarî encam dayne û şiyaye pênc serkeftin û digel wekheviyekê bidit û bi komkirina 16 xalan li rêza êkê bi cudahiya golan digel hevrika xwe dihêt dîtin û Ergê Yana Zaxo yê bi sanayî nabît û zêdebarî wê fişara zor ya ji layê piştevanên Yanê ve li ser. Ji ber ku di mêjûya xola Iraqê de ev e dibîte êkem wers Yana Zaxo du dorandina li dîv êk di nava erd û cemawerê xwe de bidit. Lewran çi encamekê dîtir ji bilî serkeftinê nabîte razîkirina piştevanan.